امیداریا گشتیە ئەنجومەنا نیشتیمانیا کوردی لە سووریە ئەنەکەسێ ئیرۆ 27 مەها پێنجان 2019 گۆتارێک تون دەربارەی ڕەڤاندنا وڵاتیەکی عەفرینێ و کوشتناویدا بەڵاو کرد. لە داخوایانیا ئەمیداریا ئەنەکەسێدا هاتیە di çarçoveya berdewamiya tawan û kiryarên grûpên çekdar li Efrînê derheqê miletê Kurd li herêma Efrînê û mal û milkên wan de encam didin. Grûpek ji çekdaran roja 13 meha pêncan 2019 derbarê revandina sê welatiyên Kurd ji Efrînê ew jî Şerefeddîn Sîdo, Reşîd Hemîd Xelîl û kurêwiyê Zarok Mihemed Sîdo daxwaza fidyeyê hember azadkirina wan û roja 22 vê mehê jî termê welatiyê bi navê Reşîd Xelîl Sîdo piştî eşkenceyeke tund hat dîtin. Ev yek jî tirsê li ser çaran vîsa her du welatiyên din jî zêdetir dike. Enekesê got tewanên mînavê tewanê zincîra tewanên li dijî mirovahiyê li ser destê grûpên çekdar li Efrînê û navçeya bi hesab dibin kontrola Tirkiye û hejmûna wê de ye zêde dike. Tevî hemî bangewazî û hewara miletê Kurd lê ne Tirkiye û ne grûpên çekdar jî çi giringiyê didin van bangewaziyan û çi siza û muhasebe bi van grûpan re nayê kirin. Encûmena Niştimaniya Kurdî tewanên bi vî awayî bi tundî şermezar dike. Daxwazê ji hevpeymaniya niştimaniya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriyê dike kiryarên wiha şermezar bike û destê xwe li ser van grûpan rake û kesên têkildarî van kiryaran siza bide. Her wiha enekesê daxwazê ji netewên yekgirtî û civaka navdewletî û dewletên peywendîdar bi rewşa Sûriye ve dike. Da ku çareyekê ji rewşa Efrînê re bibînin û van grûpên çekdar ji Efrînê derxînin û rêveberiya herêma Efrînê radestî xelkê Efrînê Kurdên resen bikin. Alî Umar.